Guhdarên delal, guhdariya bernamaya radyoyê Erya Teze ji rûpêlên dîroka Kurd û Kurdistanê dereqa 91 yemîn salvegera serhildana li Bakurê Kurdistanê bi seroktiya Şêx Seîdê Pîran bikin. Sala 1925 an de li Bakurê Kurdistanê serhildana Şêx Seîd dest pê kir. Şêx Seîdê Pîran sala 1865 a Qolhisara Xinûsê Erziromê ji dayik bûye û sala 1925 an Amedê jiyana xwe ji dest da. Û çawa li ser kesetiya wî digotin Şêxê Neqşîbendî, Pêşawa û şoreşgerê Kurd bû. Gudarên ezîz 29 Hezîranê Kurdistanê û derwayê wê Kurdê rêber û şoreşger Şêx Seîdê Pîranî serokê serhildana sala 1925 an tê bibîranîn. Çawa tê zanîn serhildana Şêx Seîdê Pîran yek ji mezintirîn serhildanên Kurdan ya sedsala bîstan dîroka Kurdistanê de cîkî giring girtiye. Dîroka têkoşîna rizgariya Kurdistanê de gelek destanî qeyremanî yê ku rêberê gelê me û bi xwe gelê me bi xwîn û canê xwe pêk anîne hene. Li ser van bûyaran gelek lêkolîn hatine kirin lê dîsa jî hê gelek nakokî û niqaşî hene. Ev serhildana ku weke serhildana Şêx Seîd derbazî dîrokê bûye wiha dest pê kir. Cendirmayên Tirk ji gundiyan xwestin ku deh kesên li wan digerin werin teslîmkirin. Lê belê gundiyan deh kesên ku cendirmayên dixwestin teslîm nekirin û şer derket. Piraniya lêkolînerin hem fehm kirin ku serhildan ji ber vê bûyerê berê wextê xwe dest pê kiriye. Piştî vê serhildan herêmeke berfireh belav bû û di dirêjaya sê hefteyên destpêkê de hêzên Şêx Seîd hemberî hêzên hikûmetê serwêriya xwe saz kirin. Di sala 1925 an de di rojekê wekî îroyê de bajaroka Lîçê ket bin destê hêzên Şêx Seîdê Pîran. Piştî Lîçeyê sê rojan di 13 Nîsana sala 1925 an de serhildana Şêx Seîdê Pîran yan jî bi navekî din serhildana Rêxistina Azadî bi awayekî giştî dest pê kir. 13 Sibatê sala 1925 a li hember zorberî û zordestiya desthilata Tirkiyeyê bi rêbertiya Şêx Seîd Kurdan serî bilind kirin. Hêzên Kurdistanê bajêr bi bajêr axa Kurdistanê ji destên dewleta Romê derxistin. Êrîşî ser Diyarbekirê Amedê kirin û bi mehan Amede dagirkirî bû. Leşkerên Şêx Seîd pêl bi pêl derbazî Başûr û Rojavayê Kurdistanê bûn. Rêberê serhildanê Şêx Seîd û 49 hevalên wî ji bo derbazî Başûr bibin bi rojê xwe vedişartin û bi şev dimeşiyan. Armanca berdewamkirina cenga awariyê û xewrî nîzam bû. Lê mixabin wek her cara şorêj dibe qurbana hevnegirtin û mixenetiyê û careke din Kurd bi ser nakevin. Bi mixenetiya bacanaxê Şêx Seîd Bînbaşê Qasim serokê serhildanê Şêx Seîd û hevalên wî hatin girtin. Vê carê dijminên Kurdan bi kîneke mezin hemû bajar û gundên Kurdan talan dikin. Dehê Gulana sala 1925 a serok û rêvebirên serhildanê derxistin dadgeha Diyarbekirê nêzîkî 50 rojan dadwariya wan berdewam dibû. Li ser biryarê dadgehê du kes bi çend salan ceza xwarin hepsê de man. Li 29 meha Hezîranê Şêx Seîd û 47 hevalên wî li taxa Daxqapiyê ya bajarê Diyarbekirê hatin dardakirin. Heta niha jî goristana wan nayê zanîn. Li berî dardakirinê Şêx Seîdê Pîranî wiha got, Ji dardakirina min û li van giliyên bêqîmet ve tirsa min tune. Bêguman têkoşîna min ji bo Xweda, ola min û gelê min e. Ez niha ji wî dinya fenî ser xatirxwastinê me ez poşman nînim ku ji bo vî gelî feda bûme. Bes ku bila neviyên me me şimberî neyarên milet nedin şermê. Di vê serhildanê de gelek bajêr û navçeyên Bakurê Kurdistanê dikeve destê hêzên Şêx Seîd. Lê piştî êrîşên giran yên hikûmeta Tirk yek bi yek ji destê serhildarên Kurdan derdikevin. Di encama serhildana 1925 an de bi dehan hezar Kurd tên kuştin, bi sed hezaran jî ji cih û warên xwe sirgûnê Tirkiyeyê dibin. Bêgilî, serokê Kurda yê bi nav û deng wek Şêx Seîdê Pîran ewna rûmeta gelê Kurd in, ewna serbilindiya gelê Kurd in, ewna bûne legend, legend û qeyremanî û lehengî û derbazî nava dîroka miletê Kurd bûne. Mîra le rabe bi çiyayê Bîngola şewitiyê diketim ji dilê min û te re bi mijê lê bi dûmanê le belkî agirê kulê têkeve mala Misto Kemalê. Çawa rakirin fermana serê Kurdan birîna serê şêxan û melanê Hela bilêr meclîsa Enqerê dadayê lê lê li hev civiyane Ji bo xeniqandina Şêx Seîd Efendî bavê Şêx Elî Riza Temamê meb'ûsa wî qerar dane. Hela rabe binêr li tivingê destê teresê cendirmane. Law mêze bike li sîtemê milê wê polêsane. Ez çûme Diyarbekra rengîn min bara xwe dayê temamê sofî mirîdan lo lo li hev civiyane xorta pişta xwe dane dîwara barînê hêsirê belek çavane Me got dîke ku ez nizanim çi bû çi qewimî çi ciriya. Ji min re digotin mala te xirab e tu nizanî. Donzdeh mîletvekîliyê Tirkan Bilîsê lo lo li hev civiyane. Rakirin fermana serê Kurdan dayê birîna serê şêxane. Şêx Seîd Efendî anîne Diyarbekir herhal hal bermendane Benda bidin qirika Şêx Seîd Efendî ew ê gavê teze Min zanibû xwelî li nava çavê lo me hemiyane. Mîrê min, e mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min Le dayê wezê çavê xwe digerînim nagerînim nizanim kanê şêxê min î. Mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min, mîrê min, ax mîrê min, mîrê min. Heyla dayê çavê xwe digerînê kanê şêxê min. Mîro li rabe bi çiyayê Bîngora şewitî diketim. Lo lo biceyê Agirê kulê têkeve mala Misto Kemal çawa rakirî fermana serê şêx û melê me ye. Hela rabe eskerê Misto Kemal derketî ji çiyayê Bîngolê. Tê ji pale tokan da dayê firqe bi firqe ye. Kesekî tune cewabê bide kirê Celal ya li pey Silêmanê Ehmed dayê bavê ferzende ye. Jê re bibêje mala te xirab Şêx Seîd Efendî birindî har vekir li ber benda. Benda bidin qirika Şêx Seîd Efendî şer'a dînê Nebî Mihemed Pêxember vê tiştê qebûl nakin la di nava me de lê pir gune ye Ax emîrê min emîrê min mîrê min mîrê min mîrê min mîrê min. Le mîrê me mîrê me Heyla dayê çavê xwe digerînim kanê şêxê me. Gidî dibe tu piçûkê biranî bira Tu derdê giranî bira Tu kula ser kula reysê me kurda gula şêxanî serê sê roj û sê şeva li ber bayê felekê dîhar vekira rengîn li ber bendê edamê. Sê fîla melon may biray. Bê Fatmayê. Digo delêlê fezîlê nemayî. Tu rabe sibeya dilê min ê demanî hare ê halê dilê min giriyay. Deja tinê ravî bira şewqê dernekita ji kila xenîsê lê nexista rihafê bîngola rengîn ji qol hesara wêran ji derê mala efendî. Erê dibe kilîdê derê teka li hicra li camiya. Neca minî bala xwe didayê çar hefasîşê Tirka digora bi kilîda lê xwe li derê teka li hicra li camiya. Erê dayê rebenê bira kesekê nede reben ez im dersê van feqiya. Hela rabe wê gavê min zanîbû kevn û fermanê mala efendî ketibû destê fasîşê tirka. Erê dayê rebenê çar kuçikê ritbeliyaya. Ê dîreka mala efendiyê geleka kurda ji ba Xwedê dayê wergeriyay. Digo delêlê fezîlê nemayî Tu rabe sibeya dilê min ê bi kul û bi derda bi xem û bi birînê. Hela dinê ravî dibe şar hefasişê Tirkay bi destê zarê bi devê tivinga ji bavê Şêx Elî Riza Efendî ray. Erê dayê re belê li bi dîsa şewitî derzay ê miletê Kurdê bîne. Hela tunê ravî divê em ê destê hev bigirin Fenanî hêsîra kesîra bimeşin ê bîhar vekira rengîne. Em ê herin xwe bavêjin ser merxeba bavê Şêx Yasedîne. Wele berê û berê de dibêjin bavê Şêx Yasedîn qutbê zemînê. Erê dayê rebenê belkî li cêrê desta me ku duayekê bixwaze Xaliqê alemê Rebê canê Xwedê meware rehmê Fezîle xanim xemane xwe xem xiyal Çavê bikar bi xêlî rê bi dirbara nemîne. Tu biçûkê biranî bira Tu derdê giranî bira Tu gula ser gula reysê me Kurdan gula şevanî serê sêroj sê şevan li ber bayê felekê. Dîhar me kira rengîn li ber bendê edamê sê fîla melal may bira. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tûrkiye. Hetanî veşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.